Silav Rojbaş, Evar baş hevanno peşketinin pır hoş hene Selahaddin Demirtaş de berdan. Edi herkes düve kanaat edeye ku sibe düsbe heri zede nava se çar rojana Selahaddin Demirtaş le derveye. Yani efsane ved gerek. Kan benerin ve siyasete bakure Kurdistan'a çava şekil bigire. Peyvajo berbe kudere ve biçe. Eğer Selahaddin Demirtaş vere berdan evdibe emsal. Ji hemû girtiyên ji doza Kurd û Kurdistanê ew ê ya kom bi kom ya yek bi yek werin berdan veya wisa ye. Selaheddin Demirtaş elbet me got sembol e lê wextê ku sembol were berdan ê dijî didin pê wî ew ê yani yek ji nîmetên vê pêvajoyê heqeten vê gavê eger Selaheddin Demirtaş were berdan êdî tiştekî berbiçav ku em bibînin heye derdkeve holê. Heta gil û gaznêjê me çi ye? Divê pêvajoyê de tenê aliyê Kurdan gavavitiye, aliyê dewleta Tirkiye tu tiştekî nekiriye, tenê daxivin. Eger Selahaddin Demirtaş were berdan, êdî axaftinên rayedarên dewleta Tirkiye xuya dikevin pratîkê veya hêvî dideme Kurdan. Baş e. Elbet nimetên vê pêvajoyê ne tenê serbestiya Selahaddin Demirtaş e, operasyonên askerî sekînîn, gefên li hember Rojavayê Kurdistanê didomin lê di pratîkê de êriş tune. Li ser herêmên Parasînên medyayê dem bi dem wisa operasyonên provokatîv çêdibin lê şer û pevçûnekê ciddî xuya nake çênebiye. Ev jî nîmetên vê pêvajoyê ne. Hevan do pêşketinê girîng hene ez hema ji we re pêşkêş bikim hûn li bendê ne zanim ya Özgür Özel serokê CHP heqeten gavekî pir xweş avêt. Kiliçdaroglu tê bîra we digirtina Selahaddin Demirtaş de rol lîst. Got tamam li dijî hukukê ye ama em ê dengê xwe bidin di meclîsê de ji bo ku Selahaddin Demirtaş parêzbendiya wî were rakirin ji bo bikeve hepsê deng daye. Özgür Özel îro serokê giştî yê CHP piştî Kiliçdaroglu hatiye ser wezîfê dibêje em li ser navê partiya xwe ez li ser navê partiya xwe lêborînê ji temamê milletên Tirkiye dixwazim lêborînê ji Selahaddin Demirtaş dixwazim çawa dibe destê me şikest me çû raya xwe bikaranî. Ew jî dibêje digel ku partiya me biryar dabû dengê erê bikarbîne jî tenê 20-25 wekîlên netewperest çûn dengê xwe bikaranî ji bo Selahaddin Demirtaş bikeve hepsê û parêzbendiya wî rabe. Sed û pêncî kesan gotin na dîsa jî digel vê yekê jî dibe neheqiyekî ciddî ye ez ji Selahaddin Demirtaş lêborîn dixwazim dibêje Özgür Özel. Axaftina wî yê ez ê bi we bidim guhdarîkirin Tirkiye qet nexeme. Ama heqeten helwestên pîrozin bana. Dewlet Bahçeli îro derket ya dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê biryar daye em mecbûrin pêk bînin Selahaddin Demirtaş bila were berdan bila bixêr be ji bo vê pêvajoyê ji bo siberoja Tirkiye dibêje Dewlet Bahçeli. Alîkarî wî derketiye dîsa aynî tiştî dibêje niha dibe prosedûr didome Selahaddin Demirtaş wê were berdan. Dem Partî diçe serdana Selahaddin Demirtaş Figen Yüksekdağ ew jî sibê ye. Selahaddin Demirtaş daxuyaniyekê daye di derbarê vê rewşê de dibêje berê her tiştî aştî. Rewşa min temam baş e ama dibe beriya her tiştî jî dibe qanûn werin derxistin ji bo temamê milletê me ên mağdur ne tenê ez. Hebûna Selahaddin Demirtaş di nava siyaseta Kurdên Bakurê Kurdistanê de çi be heqeten em di heyecanê de ne em dixwazin bibînin em dixwazin guherînê bibînin. Em hema bi vê dest pê bikin min çû fotoğrafî wî yek ji fotoğrafî wê herî xweş anî em hema dest pê bikin hevan da. Em wisa bêhilin em binêrin mesele çi ye dew çi ye hevan da. Yakup Güneş hevalê min ê rojnameger şîrovegerê siyasî vê êvarê saet di 19 da mêvanê min e ji ber vê ez derketim niha ji we re nûçe pêşkêş dikim ji bo ku êvarê saet di 19 da wexta me çê bibe ku em şîrove bikin em bivan nûçiyan re pir mijûl nebin aniha nûçeyê tenê ji we re pêşkêş dikim lê şîrove analîzên siyasî tevlîbûna qesedê ya nava artêşa Sûriyê ka çawa ye Yakup Güneş dişopîne berdana Selahaddin Demirtaş çawa pêk tê guherînên di siyaseta Bakurê Kurdistanê de hemî bi rêzdar Yakup Güneş re em ê şîrove bikin vê êvarê saet di 19 de ji bîr nekin ji kerema xwe re madem hûn sêr dikin hinek jî bibin abone baş dibe kêfxweş dibin ji bîr nekin bibin abone madem hûn bûne abone bibin endam jî hevalê ku îmkanên wan hene süper baş dibe yani valiyê de em mütewazî tev negerin rindibe hevan we got erê
Deng meng her tiş süper, her tiş baş e. Süper, mala we ava. Hûn jî süperin ya. Bi Xwedê Selhedîn Demirtaş derkeve ez ê bername taybet çê bikim. Ji xwe ev du roj ez bername taybet çê dikim di derheqê Selhedîn Demirtaş da. Ya tiştekî heye min değişîne ji we re bêjim. Ez çûm ketim ajansê me Kurda ê li Ewropayê ê li hinek li welat jî. Di derheqê Selhedîn Demirtaş da ne heyecan heye ne nûçe heye. Tu tiştekî tune ye. Ya Serokê MHP Devlet Bahçeli derketiye dibêje Selhedîn Demirtaş tê berdan li ser xêrê be. Ya ew qasa însan ketine nava seferberiyê. Bendewariyekî pir mezin çêbiye nava miletê me Bakurê Kurdistanê de di ajansê me yên nûçeyan de behsa Selhedîn nayê kirin. Yani mirov firqiyê nexe navbera hevalê xwe û dostê xwe xweş dibe hevan min. Em hema bidomînin. Parêzerên Selhedîn Demirtaş bû berdana wî serlêdan kirin. Nûçeya me ya destpêkê ev e. Vê nîvroyê min ji xwe bernameyekî çê kiriye. Di derbarê berdana wî de derbarê axaftina Rêzdar Abdullah Öcalan peyamekî şandibû ji Îmraliyê me bi dirêjî behs kir. Niha vê bültenê de em giranî bidin ser Selhedîn Demirtaş ka çawa dibe. Êvarê metenê neyê liha saet 19 de li gorî saeta Ewropayê saet 21 de li gorî saeta Kurdistanê ji kerema xwe re. Parêzerên hevserokê berê yê HDP Selhedîn Demirtaş ji bo berdana wî baweyeke fermî serî li meqamên dewleta Tirkiye xistin. Selhedîn Demirtaş ji sala 2016 vir vegirtiye Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê li ser Demirtaş du caran biryar daye ku divê were berdan mafê wî hatiye binpêkirin girtina wî siyasî ye. Eleqa wî di meseleyekî ew de tune ye. Yani ne meseleyekî adîlane ye. Piştî ku biryar misoger bû, parêzerên serî Selhedîn Demirtaş ji bo berdana wî çûn serî lêdan kirin bawekê fermî em binêrin ka çawa dibe sibê tiştek diyar dibe. Daxuyaniya Selhedîn Demirtaş heye dixwazim ji we re bixwînim. Hevserokê berê yê HDP Selhedîn Demirtaş pesnê helwestên Devlet Bahçeli û Özgür Özel da got berê aştî, berê her tiştî aştî. Selhedîn Demirtaş li ser hesabê xwe Xê daxuyaniya nû belav kiriye. Hema beriya saetek du saetan. Demirtaş neh salin girtiye. Li ser gotinên Serokê MHP Devlet Bahçeli gotibû berdana Demirtaş wê bibe wesilêya xêran ji bo Tirkiye spasiya xwe pêşkêşî Devlet Bahçelî kir. Demirtaş di peyama xwe de spasiya Serokê Giştî yê Bahçelî kir, her wiha spasiya Serokê Giştî yê CHP jî kir. Özgür Özel ji we re bas kir, aniha axaftina Özgür Özel ez ê bînim ser ekranê jî. Demirtaş pesnê Devlet Bahçelî da helwesta wî pîroz e diyar kir ku bi wêrekî hemû tabûşkenan dine. Nîşan daye ku bi teslîmbûna ji tirsan re aştî nayê ava kirin. Ez wî ji dil û can pîroz dikim û spasiya wî dikim dibêje. Ha ez ê nameya wî jî bixwînim. Nameya wî hatiye nameya duyemîn ez ê wî jî bixwînim. Temam rast e. Nameya duyemîn aniha hatiye ez wî jî bixwînim. Ez pêşî cih bidim vê spasiya Özgür Özel dike. Demirtaş pesnê helwesta Devlet Bahçelî da dibêje bi wêrekî tabûşkenan din nîşan daye ku bi teslîmbûna ji tirsan re aştî nayê ava kirin. Ez wî ji dil û can pîroz dikim, spasiya wî dikim. Demirtaş pesnê Özgür Özel jî daye. Aniye ziman ku bi helwesteke bi rûmet nêzîkatiyeke rexneyî mînakeke din ya wêrekiyê nîşan daye. Ez wî jî ji dil û can pîroz dikim, spasiya wî jî dikim ji dil. Pêşî wê çek ji holê bêne rakirin. Selhedîn Demirtaş texezî li ser rawestandina çekan kir, got pêşî wê çek bawekî teqez û mayînde ji holê rabin. Ev yek zelal e. Sedema vê yekê jî bi biryardariya Abdullah Öcalan vegirî da. Anî ziman ji ber ku Rêzdar Abdullah Öcalan bi vê mijarê re eleqedar dibe ji nêz ve, di vê mijarê de zelal e û biryardar e. Demirtaş amaje bi piştgiriya Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan jî kir. Birêz Serokkomar li pişt vê pêvajoyê erê dibe wezîfeya ku dikeve ser milê me jî ew e em ji bo serkeftina vê pêvajoyê bê dudilî piştgiriyê bidinê. Selhedîn Demirtaş destnîşan kir ku divê li şûna ku di nava xeletiyên berê de em asê bimînin, rûpeleke nû divê em vebikin. Divê herkes zanibe, piştrast bibe, di dema ku em hewl didin bi hev re rûpeleke nû vekin, eger em di nava xeletiyên berê de asê bimînin jê dernekevin. Em ê paşeroja xwe jî îpotek bikin. Lûkseke min a bi vî rengî tune ye. Di vê çarçovê de tirs şikestineke min ê taybet li kesekî nine. Gel ji me çareserkirina pirsgirêkan dixwaze.
Demirtaş da dawiya daxuyaniya xwe de carekê din teqezî li ser aştiyê kir, got em ê hol bidin hemû pirsgirêkên xwe yên mayî di nava derfet û îmkanên siyaseta demokratîk de dîsa bi hev re çareser bikin lê berê her tiştî aştî berê aştî dibêje Selaheddîn Demirtaş. Yani ez bawer dikim qismekî jî bang li me dike ji ber ku yek ji kesê ku diçe defterên berê ve dike komkujîn ku dewleta Tirkiye li Bakurê Kurdistanê pêkaniye yan jî li temamê Kurdistanê tîne radixe pêşiya hikûmeta îro ya Tirkiye ez jî dikim van tiştana û çi bikim nizanim ez bidomînim nedomînim nizanim kî yani kirine tamam divê merov hinekî were rûbirû rastiya xwe bibîne. Ez dixwazim dewleta Tirkiye lêborîn bixwaze binêrin Serokê CHP Özgür Özel hakikaten makulî kir rabû lêborîn xwaz ji Selaheddîn Demirtaş. Ya bila Tayyip Erdoğan jî rabe lêborîn bixwaze hemî tiştên ku kirine ma çi tê de bila bike lêborîn bixwaze. Yani ez nameya doyemîn ya Selaheddîn Demirtaş bixwînim hevanno. Ka çi gotiye? Çarê mijdarê îro ye erê. Ka ez vî hema rast dibêje. Ez vêya bişîrim ser kompîtera xwe ji ber ku di telefonê de ye. Telefonê ji min re hat aniha. Süper. Ez wisa jî dikarim. Tamam. Çû ser kompîtera min. Ez aniha ji we re bixwînim. Yan jî nûçe piştî wî de bixwînim hevalno. Alîkarê Baxşelî daxuyaniyekê de ye. Ez pêşî cî bidim wî. Baş e. Alîkarê Serokê Giştiyê MHP Fethî Yıldız di derbarê biryara dadgehê Mafê Mirovan ya Avrupayê ji bo Selaheddîn Demirtaş de got piştî vê qonaxê wê ji aliyê dadgehê ve biryara berdanê were dayîn. Yani behsa dadgeha Tirkiye dike. Selaheddîn Demirtaş ji çarê çiriyê paşîn yani Oktobra 2016 vir ve di girtîgeha Edirne'de de girtiye. Tam bu 9 sal û mehekî wî. Dadgeha Mafê Mirovan ya Avrupayê di biryara xwe ya 6 Tîrmehê de biryar da bû girtina Selaheddîn Demirtaş binpêkirineke Mafê Mirovan e. Eger Tirkiye heta 8 Cotmehê îtiraz nekira biryar wê biketa Meryerê tê û berdana Demirtaş wê bihata rojevê. Wezareta Dadê ya Tirkiye beriya bidawîbûna dema îtirazê bi rojekî yani 7 Cotmehê îtiraz kir xwest ku doz ji bo dayîreya mezin ya dadgeha Mafê Mirovan ya Avrupayê were şandin. Eger îtiraz nekirine dihat berdan ama îtiraz kirin. Çi bû? Dadgeha Mafê Mirovan ya Avrupayê jî îtiraza wan red kir. Ji ber vê yekî îro Selaheddîn Demirtaş serbestê berdan. Bi vîya way biryara binpêkirinê ya di derbarê Demirtaş de garantî bû misoger bû. Serokê Giştiyê MHP Dewlet Bahçeli îro piştî axaftina xwe ya li parlamentoyê got Birêz Demirtaş bi rêyên hiqûqî gihîştiye encamê berdana wî wê ji bo Tirkiye bibe wesîleya xêrê. Alîkarê Dewlet Bahçeli jî axifiye îro Fethî Yıldız dibêje Tirkiye di roja heştê û nihan ya dema îtiraza xwe de serî li dadgehê daye di derbarê pêvajoyê de li pêşiya me ev tişt gotin dadgeha Avrupayê daxwaza şandina biryara Selaheddîn Demirtaş ji bo dayîreya mezin red kir biryar êdî misoger bîye divê binpêkirina ku di biryarê de hatiye diyarkirin were serrastkirin dibêje alîkarê Serokê MHP dosya li dadgeha îstinafê ye dadgeh dikare bi wezaretê bi wan re bike bişêwire ji wezaretê re binivîsîne eslê biryarê bixwaze piştî vê qonaxê wê ji aliyê dadgehê ve biryara berdanê were dayîn dibêje alîkarê Serokê MHP. Yani tiştekî wisa ye. Niha Özgür Özel hevanna çi dibêje? Sayın Selahattin Demirtaş ve Sayın Figen Yüksekdağ'ın dahil siyasi tutukluların serbest kalıp demokratik siyasetin önünün açılması gerekir. 4 Kasım 2016 bugün 9. yılıdır. 9 ve 12 yaşındaki kızlarının yanından alınmış Selahattin Demirtaş götürülmüş. Şimdi bir kızı 18, bir kızı 21 yaşında. 2 evlat hayatlarının en önemli 9 yılını babalarından mahrum geçirmişler. Her başvurudan sonra Anayasa Mahkemesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi oraya bile gidip itiraz ettiler. O itirazları da reddedildi. Ve bugün Selahattin Demirtaş'la ilgili bir tahliye başvurusu yapıldı. Buna Sayın Devlet Bahçeli'nin
hayırlı olacaktır tahliyesi demesi çok hayırlı bir demek. Hayırlı şeye hayırlı söyleyelim. Ama 9 yıl önce tek başına karar vermesi gereken Türkiye'deki bütün hakimleri bir gece yarısı koordine edip de farklı yerlerden siyasetçileri alıp da önceden hazırlanmış ta Edirne'deki, ta Kocaeli'ndeki, Gebze'deki cezaevlerine gönderen o mekanizmanın kurgulanması hayırlı mıymış Türkiye için? Dün bunları yapmakla övünenler, Selahattin Demirtaş'ı içeri atmakla övünenler, Figen Yüksekdağ'ı içeri atmakla övünenler, Osman Kavala'yı ahim kararına rağmen içeride tutmakla övünenlere soruyorum. Bugün hayırlısı bu diyorsanız, dönüp de bir özür borcunuz yok mu acaba? Açık söyleyeyim, bizim de var. Her ne kadar o zaman 120 milletvekilinin 100'ü retoyu verse de, her ne kadar o dönem bizler partide buna karşı bir mücadele vermiş olsak da, Cumhuriyet Halk Partisi'nden 20-25 tane referanduma gitmesin de geçecekse buradan geçsin diye kullanılan o oylarda bu partinin de kusuru var. Partinin bugünkü genel başkanı olarak tarih önünde o günkü kusur için tüm Türkiye'den, Türk milletinden özür diliyorum. Bravo Özgür Özel. Ez bawer dikim bi vî awê ket pêşiya AKP di meseleya bidestxistina dengê Kurdan de mesele ne bidestxistina dengê Kurdan e. Ez bawer nakim Özgür Özel anha rabe ji bo bidestxistina dengê Kurdan bikeve nava vê pozisyonê. Ez bawer dikim pozisyonekî ji dil e. İnsanekî genç e, ciwan e, tam da emrê mi daye. Eger Selahattin Demirtaş derkeve di siyaseta aktif de cihî bigire, ez bawer dikim wê koordinasyonekî pir xweş çêbibe di navbera Özgür Özel û Selahattin Demirtaş de. û divê mesela pêvajoyê de wê pêşkevin. Zanin Özgür Özel weke serokê CHP niha partiya xwe xistiye rêza yekem pêşiya AKP'ye. Derdora sedî çil dengî wî hene. Dikarin xebatên pir xweş hêja birêve bibin. Divê naberê de nameya Selahattin Demirtaş ya ku min xwend gavadin ji were eynî nameye, îro tenê nameyekî şandiye, lê sibê heyeta Dem Partî diçe serdanê ka di vegerê de ew ê çi bibêjin. Ev laliyekî Dem Partî evan deqekî. Dem Partî sibê diçe daxuyaniya Bakirhan jî heye pir xweş e. Dem Partiya ra gihand ku wê sibê berpirsê wan biçin serdana Selahattin Demirtaş û Figen Yüksekdağ. Dem Partî bi daxuyaniyekê ra gihand ku hevseroka giştî Tülay Hatîmoğulları Parlamenter İstanbulê Cengiz Çiçek wê li girtîgeha Edirneyê biçin serdana Selahattin Demirtaş. Parlamentera Erzurumê Meral Danış Beştaşî wê li girtîgeha Kandırayê biçe serdana Figen Yüksekdağê. Hate diyarkirin piştî serdana Demirtaş heyet wê saet di çardan de li gorî saeta Tirkiye li ber girtîgehê daxuyaniyekê bide çapemeniye. Meral Danış Beştaşî wê piştî serdana xwe saet di 15 de daxuyaniyekê din bide çapemeniye. Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê em bi bîr dixin ku doh îtiraza Tirkiye ya di derbarê Demirtaş de red kiribû, piştî vê biryarî jî çavlereye Demirtaş serbest were berdan. Sirf ev gotin mirovan kêfxweş dike. Yani Selahattin Demirtaş tê berdan. Ew gotin bi serê xwe hêz û quvvet dide insana. Yeketiya Ewropayê hevalno. Tiştekî balkêş dibêje Yeketiya Ewropayê çi dibêje ji were bêjim. Berdevkekî Yeketiya Ewropayê ra gihand ku ew guherînên êrênî yên li Tirkiye û danîna çêkaniya PKK bi kêfxweşî pêşwazî dikin. Her wiha got divê ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurdan li Tirkiye reformên pêwîst bêne kirin. Yeketiya Ewropayê zû bi zû di derbarê Tirkiyeyê de daxuyaniyên wisa nade. Berdevik ji edîtorê beşa navnetêwiya tora Rûdawê re Niyaz Mustefa ra axifiye. Ev nûçe ya wan e min ji wan girtiye ji were pêşkêş dikim. Dedît heqê wan e. Mirov heqê wan divê nexe. Berdevkê Yeketiya Ewropayê divê naberê de bibêjim nûnerên yek ku li ser navê Rûdawê dixebitin gelek devera hene. Netewên yekbûyî jî mîkrofona xwe dirêj dikin rayedaran, nava Yeketiya Ewropayê de jî, Konseya Ewropayê de jî li her derê heqeten dixebitin em wan hevalê xwe ê rojnameger pîroz dikin. Me dixwest ku hemî Ajansê me yê Kurdan jî bi vî awayê bixebitin lê naxebitin. Tenê nûçeyên navxweyî çê dikin. Heqeten her ku diçin we marjinalbûna Ajansê me yê nûçeyan mi değişine. We jî değişine, herkesî değişine.
em bidomînin. Berdevkê Yekîtiya Ewropayê got em guherînên erênî yên pêvajoya xwe fesihkirin danîna çêkan ya PKK bi kêfxweşî pêşwazî dikin. PKK 26 Oktobrê li Qandîlê di konferansekê rojnamegeriyê de ragihandibû wê dest bi vekişîna gerîlayên xwe yê li Bakurê Kurdistanê kiriye. Komekê gerîlayên PKK di 11 tîrmeya îsal de jî çûbûn çekî xwe şewitandibûn bi merasimekî. Wan ev yek ji bo berdewamiya pêvajoya çareseriyê pêkanî bûn. Berdevkê Yekîtiya Ewropayê got pêvajoyeke aştiyê ya ciyê baweriyê ji bo çareseriyeke siyasî gaveke erênî ye. Yekîtiya Ewropayê bangê hemû aliyan kir ku divê derfetê baş bikarbînin. Van îmkanên di destê xwe de baş bikarbînin. Yekîtiya Ewropayê dixwaze ku her du alî dest bi pêvajoyekê berfireh a li ser bingeha diyalog û lehevkirinê bikin. Yani hem aliyê Kurdan hem aliyê Tirkiye. Bang li her du aliyan jî dike. Rayedarên Partiya Karkerên Kurdistanê ji bo berdewamiya pêvajoya aştiyê hejmareke reform û guherîn ji Tirkiye xwestine. Di nava wan daxwazan de azadkirina rêberê PKK Abdullah Öcalan heye di serî de. Rêveberên PKK dixwazin ji bo vegera gerîlayan yasayên entegrasyonê were derxistin. Gerîlayên PKK jî werin azadkirin. Yani insanê di hepsan de azad bibin. Gerîlayên PKK bikaribin vegerin Bakurê Kurdistanê bi tevlî siyasetê bibin û girtiyên PKK'yên de hepsan de ne tenê ê PKK hemî insanên ji dava Kurd û Kurdistanê hatine girtin tev azad bin, serbest bin, karibin di biryaran de cihî bikirin tevlî siyasetê bibin. Yek. Berdevkê Yekîtiya Ewropayê diyar kir ku dîtina çareseriyekî dadperweran yani adîlane û herdemî wê di berjewendiyên hemû welatiyên Tirkiyeyê be ev yek wê bandorê li aramiya tevahiya herêmê jî bike ne tenê Tirkiye. Yekîtiya Ewropayê binêrin jaliyek ve pesnê PKK de jaliyê din ve jî li dijî PKK de axife. Binêrin. Ka çi dibêje? Yani Yekîtiya Ewropayê hakikaten yekîtiyekî wisa ye tam di dema pêvajoyên aştiyê de daîma PKK xistiye lîsteya terorê. Helwesta van welatan ez bi xwe naecîbînim. Berdevkê Yekîtiya Ewropayê di derbarê pirsa derxistina PKK ji lîsteya rêxistinên terorîstî ya Yekîtiya Ewropayê de jî got. Yani rojnamevan pirsiye madem ki wisa ye PKK çek û sîlah datîne hûnê ji lîsteya terorê derbixin ya na dibêje Yekîtiya Ewropayê bi temamî gefa ku PKK ji bo ewlekariya Tirkiye çê dike nas dike. Ji sala 2022 vir ve jaliyê Yekîtiya Ewropayê ve wekî rêxistineke terorîst hatiye binavkirin. Ev lîste her 6 mehan carekî tê nûkirin. Cara da wî heta 31 Kanûna Paşîn 2025 jî hatibû dirêjkirin. Di vê naverê de Belçîkayê dadgeha Belçîkayê biryar girt ku PKK aliyekî şer e ne rêxistinekî terorîst e ji bo mafê netewa Kurd tê dikoşe. Swîsre nas nake PKK wekî rêxistinekî terorîst nabîne. Yani wextê em dibêje Yekîtiya Ewropayê hin welat hene nas nakin. Yani wekî terorîst nabîne. Di vê manê de dibêjim. Ev jî bi vîya wê hevano niha Tuncer Bakırhan çi dibêje? Tuncer Bakırhan ew jî meselekî mihîm e. Hûn dixwazin ez biya ser ekranê bihêlim wisa? Bila ser ekranê be. Tamam. Bila ser ekranê be. Hinekî bila dilê we jî şabe. Hevserokê giştî Dem Partî Tuncer Bakırhan di civîna Koma Meclisê ya heftane de îro rojev nirxand basa demokratîkbûnê kir, basa entegrasyonê kir. Niha ev mesela entegrasyonê hevanno ji bo min jî meselekî pir mihîm e ji destpêkê ve tê bîra we ez tim dibêjim ez berê pêşî gotina xwe bêjim paşê ya Tuncer Bakırhan em hinekî muqayese bikin ka çi dibêje. Entegrasyon ne ew e ku aliyekî piçûk tevlî aliyên mezin bibe. Tiştekî wisa ne. Entegrasyon tiştek ku ji destpêkê ve mifhem kiriye avakirina zemînekî demokratîk e, medeniyet e, her du alî, her sî alî, her 10 alî kî dibe bila bibe were wê meydanê, meydana medeniyet û demokrasiyê li wê derê hev û du bibînin. Bigêjin qîmetên hevbeş, faydeyên hevbeş li wê derê hev bibînin. Ez dibînim ku Tuncer Bakırhan dîsa di wê çarçovê de daxife. Ka binêrin. Çi gotiye? Çi ye ev entegrasyona demokratîk?
انتگراسیون دموکراتیک هیمبونا هفودویه مرو فێری هەبوو ببه خودی دەرکەتنا لە هەبوودویە هەن کەس وەکێ پێواژویە بشافتنێ پێناسێ دکن یعنی ژێرا دەبێژن انتگراسیون ئاسیمیلاسیۆنە نا نەوستایە بشافتن ئاسیمیلاسیۆن دخوازە هەر تشت وەرەش بیرکردن دەبێژە ناسنامە خوێ ڕوومەتا خوێ هەر تشتی خۆش بیر بکەی بشافتن دحەلینە ئینسانان تونەتکێ یەک تیپ دافرینە لێ ئەنتەگراسیۆنا دەموکراتیک یاکو بەڕێز عەبدوڵڵاه ئۆجەلان باسەوێت کە دەبێژە هەبوونا خوا بپارێزە دەبێژە تو وەکێ کورد یên din bila weke Türk ên din bila weke Sûriyan Alewî her wekî din hebûna xwe weke xwe biparêzin dibêje em wekê hemwelatiyên wekhev ên Komara Demokratîk bijîn ferqa di navbera wan de ev e baş e entegrasyona demokratîk tê wateya jiyanekî azad ya hemû gel bawerî çand û nasnameyan di vir de pêwîra dewletê ne yek tîpkirina herkesî ye mistogerkirina hebûna wan cudahiyan e yani kî çawa cuda be dibe cudahiya wan were garantîkirin mistogerkirin lewma entegrasyona demokratîk ne tenê çareseriya pirsgirêka Kurd e herwiha anahtar e yani mifteya bi temamî demokratîkbûna Tirkiyeyê hevû du qebûlkirin pêkve jiyanê ji xwe re esas digire hatina cem hevû du temamkirina hevû du a reng û çandên cuda ye rêya vê jî zagonên entegrasyona demokratîk ye hêviya me ew e di rojên pêşme de ev qanûn bêne derxistin dîrok vê firsendê dide me dema vê ve guherîna mezin e em bi hev re xwedî li firsendê derbikevin em destê xwe dirêjê hevû du bikin û em vê firsendê ji dest bernedin dibêje tuncer Bakirhan bi domdarî Bakirhan bal dikişîne ser krîza aborî jî balê dikişîne ser feqîrî xizaniya li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye dibêje bi milyonan kes mecbûrî nanê tisî hatine kirin Bakirhan destnîşan kir ku maaş mûçeyên kêmtirîn li dijî enflasyonê tune dibe gel de rewşekî pir zehmet de ye weke Dem Partiyê ew pêşniyaz dikin mûçeyê kêmtirîn ê sala 2026an ya maaşê herî kêm ê însanan çi qasî be 46,000 lîre be yani ev reqem li gorî reqemên enflasyonê wê were nûkirin yani enflasyon çi qas bilind dibe ev maaşî li gorî wî şekil bigire dibêje Tuncer Bakirhan pêşniyazeke maqûl e netewên yekbûyî di derbarê Sudanê de daxuyan yekî daye Antonio Guterres şiyarî daye di derbarê şerê Sudanê de hûn zanin li wê derê mesele pir giran e heqeten trajediyeke mirovî aniha pêkti şerê li Sudanê ji kontrolê derketiye bankir pêwîst e em vê komkujiya ku nayê tehemûl kirin em rawestînin dibêje netewên yekbûyî Sekreterê Giştiyê Netewên Yekbûyî Antonio Guterres di civîna Netewên Yekbûyî de ku li Qatarê tê li derxistin têde axivî rewşa Sudanê nirxand Guterres bi bîr xist ku bajarê Faşîrê yê li herêma Darfurê ketiye bin kontrola hêzên piştgiriya lezgîn hedeke jê re dibêjin ku şerê li herêmê ji kontrolê êdî derketiye Guterres rewşa li herêmê wekî yek ji krîzên mirovî yên herî qirab ên cîhanê binav kir banga agirvestekî demildestiya acîl kir Sekreterê Giştî da zanîn ew bi berdewamî raporên li ser binpêkirinên mafê mirovan werdigirin û ev agahîdan bi 100,000 sivîl dibin dorpêçê de ne mirov ji ber kêmasiya xwarinê nexweşî tundiyê dimirin Guterres li ser rola hêzên aştiyê yên navnetewî li Sudanê rawestiya diyar kir gelekî mihîm e hemû navnetewî û aliyên ku tesîra wan li ser Sudanê heye li hevû de bicivin da ku şer rawestîne eşkere ye pêdiviya me bi agirbestekî heye li Sudanê divê em vê komkujiyê rawestînin êdî tehemûla me nemaye yek ji şertên sereke yên ji bo rawestandina şer ew e em piştrast bin ku êdî çek nakevin Sudanê ji ber ku sûçên ku têne kirin gelekî hovane ne divê em mekanîzmeyên berpirsyariyê ava bikin ev rêxistina hedeke ji bo berdana sivîlan fîdyeyê dixwaze
Hêzên piştgiriya lezgîn jî re dibêjin. Hedeke ji 15 Nîsana 2023 ve bi artêşa Sûdanê re şer dike ji bo berdana sivîlên ku niha di destê xwe de weke dîl digire li Faşîrê fîdye dixwaze. Rêveberê eşîrekî herêmî ê Darfurê Ebdulqasim Ömer Gendûlî axifiye ji ajansekî nûçiya re dibêje hedeke hinek sivîlên ku ji Faşîrê derketine desteser kirine. Hedekê ji bo berdana wan kesan bi malbatên wan re ketiye pêwendiyê û dibêje ji bo sê kesan 20 milyon perê heremî xwestiye nêzîkî $5,800 yani nêzî $6,000 ji bo sê kesan perê xwestiye. Ji bo du kesên din jî $5,200 perê xwestiye. Ev fîdye ye. Kesê ku min behsa wan kiriye niha hatine berdan gîştine bajarê Tavyalê. Niha şerê li Sûdanê hevano mühim e di rojên pêşme de hûnê bibîsin. Li Sûdanê ji 15 Nîsana 2023 ve di navbera artêşa Sûdanê û hêzên piştgiriya lezgîn hedekê de şer û pevçûnên dijwar hene. Faşîrê bajarê herî mezin ê herêma Darfurê ye. Piştî şer û pevçûnên dijwar bi piranî kete bin kontrola hedekê. Hedeke li bajêr bi zorê sivîlan ji ciyû warê wan dike. Gelek kesan dikuje, bêçek, însanên sivîl jî dikuje, îşkence li wan dike. Dîmen jî hene. Di medya civakî de gelekî têne parvekirin. Hûn çi qas dikarin xwe jê dûr bigirin. Baş e. Hevanno ez dîsa bînim bîra we îşev saet di 19 de çavderê siyasî rojnameger Yaqûb Güneş wê bi me rabe. Em ê van meseleyan şîrove bikin. Meseleya Selhedîn Demirtaş, helwesta dewleta Tirkî de guherîn çi biye çi nebiye pêvajo ber bi Kurdê ve diçe û Rojavayê Kurdistanê û her wiha elbet İsraîl. Baş e ez xatir ji we dixwazim saet di 19 de li benda me bin. Min nameyên Selhedîn Demirtaş xwendine ji kerema xwe re biçin destpêkê temaşe bikin werin û eger hûn bikarin bibin abone pir kêf xweş dibim. Mala wê ava. Ez peyama wê binirim we ji min re çi nivîsiye? Tabii ya. Dibêje Özgür Özel ne ji Kurda û ne jî Demirtaş lêborî xwestiye, ji Türk û Tirkiye lêborî xwestiye. Ya na ji Selhedîn Demirtaş lêborî xwestiye ya dengî wî nehat tu Xwedê. Dengî wî hat te lêborî xwest. Qebûl ke lêborîna Özgür Özel qebûl ke. Jestekî maqûl e ji kerema xwe re. Tamam yani ez te fehm dikim. Yani lê divê mirov hesasiyetên wan bide berçav. Binêre ez jî guherîme ha bi pêvajoya re ez jî diguherim hêdiyê diye. Ya çi diguherim? Tabii ki bila şer raweste, bila însan bikaribin pirsgirêkê xwe birîn diyalogê çareser bikin tiştê xweş in. Tiştê xweş in. Bila vana ji rê dernekevin vanê rêveberên Tirkî tiş nabe. Ême em xwe nas dikin. Xatirê we silav rêz hevanno.